Ji bernameya gundê me silav û rêz. Em ê îro yek ji navçeyên bajarê Dîlokê navçeya Tilbişarê bi hev re binasin. Tilbişar ji neh navçeyên li ser Dîlokê yek e. Tilbişar li qeraxê ava Sancarê hatiye avakirin. Navê xwe ji peyvên til û bişar digire. Peyva til, gir, tepik û her wekî din hemwate ne. Bişar jî him di wateya bajar de ye, him navê mêran e. Piştî sala 1691ê eşîrên bi navê Baraqiyên Tirkmen li herêmê hatin bicîkirin. Lewra jî ji deşta Tilbişarê re Tirk dibêjin Baraqovasî yanî deşta Baraqan. Navbera bajarê Dîlokê û Tilbişarê 17 kîlometre ye. Lewra jî balafirgeha Avis a Dîlokê di nav sînorê Tilbişarê de ye. Navçe ciyekî pir kevnar e. Di lêkolînên keleha Tilbişarê de tev û talên 3000 sal beriya zayînê hatine dîtin. Navçe di dîrokê de ketiye bin hikûmdariya gelek medeniyetan. Medeniyetên weke Hîtît, Asûr, Med, Pers, Roma, Sasanî û Bîzansî li herêmê serwerî kirine. Di sala 639an de di dema Hezretî Umer de pêşengê yekîneyekê girêdayî fermandariya Eniya Sûrî Ganaoxlî Iyazê ku girêdayî fermandariyê Eniya Ebû Ubeyd bû, herêmê bi dest dixe û dike bin kontrola Îslamê. Herêm car caran di navbera Îslamiyetê û Bîzansiyan de dest diguhere û herî dawî di dema Ebasiyan bi tevahî tevlî axa Îslamiyetê dibe. Tilbişar di 14 Sibatê sala 1946an de statuya navçeyê girtiye. Di sala 1995an de Eliyê Mentarê ku Tirk jê re Elî Beylî dibêjin û 23 gundên wê ji navçeyê hatine veqetîn û dane ser bajarê Kilîsê. Di 23 meha Tîrmehê ya sala 2004an de bûye sêyemîn navçeya navendî ya Dîlokê. Navçe ji rojhilat ve bi Belkîsê, ji bakur ve bi Alêban, ji rojava ve bi Mezmaxor, ji başûr rojhilat ve bi Gilgamêş, ji başûr rojava ve bi Eliyê Mentarê û ji başûr ve bi Elbabê ve sînordar e. Erdnîgariya navçeyê ji sê deştan pêk tê, Deşta Tilbişar, Tûm û Beraq. Ev deştana bi ava bendava Qeyacikê û Xirarê têne avdan. Ciyê herî bilind ê li navçê girê Delîklî ye. Bilindahiya gir 835 metre ye. Bilindahiya navçeyê ji asta behrê 740 metre bilind e. Nifûsa navçeyê li gor hejmara dawî 29661 kes e. Navçe yek ji navçeyên Dîlokê ya herî şên û qerebalix e. Beriya ku statuya navçeyê bigire navê navçeyê Qizil Hîsara Mezin bû. Ev nav jî ji axa soringiya ku pê xaniyên bi şêweya hîsarî çêkirine girtiye. Herî dawî navê Oğuzelî lê kirine lê tu eleqeya wê bi kurdewariyê tune ye. Bi hatina Tirkan re herêm dikeve bin dagirgeriya Tirk Îslamê. Yek ji hozanên sedsala hevdan Qerecaoğlan li herêma Tilbişarê bi salan maye. Qerecaoğlan di helbestên xwe de herêma Tilbişarê jî girtiye dest. Di derbarê jiyana wî de zêde agahiyên zelal tune ne. Bi dehan angaşt hene ku her yek dibêje ji ciyekî ye. Hin dibêjin ji Gurgumê ango Mereşê, hin dibêjin ji Dîlokê, hin dibêjin ji Kinikan û hin jî dibêjin ji Mêrsînê ye. Ev jî dide nîşan ku dagirker dixwazin serdema hozanan bi paş ve bibin û bi vê jî dîroka zimanê yekbûyî niha kevintirîn nîşan bidin. Bişaftin, tirkîzekirin, nivîsîna dîrokeke fermî û wekî din hetanî sala 1960 siyaseta dewletê ya sereke bû. Qerecaoğlan li ser xwezayê, evînê, êşên civakê, rindî û qencîniyê helbestên bêhempa nivîsiye. Gelek lêkolîner dibêjin ku zimanê Qerecaoğlan zimanê sedsala hijdan e. Zimanekî gelek paqij û zîrek bi kar aniye. Xwe ji wêjeya dîwanê ya Osmaniyan dûr girtiye. Zêdetir çanda gel hez kiriye. Jina Kurd a bi navê Zühre ku jê re Ezo gotine ji gundê Urişê ye. Çîroka Ezoyê gelek balkêş e, lê weke gelek çîrokên me ev çîrok jî hatiye dizîn û dagirkerên ser xaka me ji xwe re kirine mal. Çawa navê cî û war û pîrozgehên me hatine guhertin ev çîrok jî bi asîmîlasyonê re rû bi rû maye. Dagirkerên axa welatê me ev çîroka jina Kurd jî girtine û bi navê Ezo Gelîn ji xwe re kirine mal. Di rastiya xwe de Zühre ango Ezo jineke Kurd a dîroka nêzik e. Ezo du caran dizewice. Ewilî bi Şîto re dizewice, li ser fesadiya hawirdorê ew û Şîto ji hev diqetin. Piştî şeş salan û şûn de bi Memê Pisxaltiyê xwe re dizewice. Ezo li Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest dide û li ser wesiyeta wê li ser sînorê bi têlan veqetandî. li ser girekî ji gundê wê xuya bike tê bin axkirin. Li ser Ezoyê gelek stran û fîlm hatine çêkirin. Li navçeyê ji bilî Keleha Tilbişarê, Tirba Hemze Baba, Gafûr Baba û Şêx Bilêcan jî hene. Keleha Tilbişar li başûr rojavayê navçeyê ye û bi qasî donzdeh kîlometre dûr e. Keleh beriya mîladê di 3000 salan de hatiye çêkirin. Keleh li ser girê Tilbaşarê ku di dema zîvî de ji ber dîtina îskanê hatiye çêkirin. Di dewra beriya dîrokê de di serdemên klasîk de li bajarê kevnar Abarayê jiyana jîngehî domiyaye. Keleha Tilbişarê di sedsala yanzdeh û donzdan de piştî zayînê di seferiya Xaçiyan de ji ber ku li ser rêya bazirganiyê bûye ji nû ve hatiye restorekirin û derdora kelehê bi sûran hatiye honandin. Keleh yek ji girê herî mezin ê welatê me ye. Li vir bermahiyên ji dema seferiya Xaçiyan, kevirên birandî û buxreyên wê demê têne dîtin. Di nav sînorê Tilbişarê de çemên bi navê Sajûr û Tuzel du çem hene. Çemê Sacar ango Sajûr ji nav sînorê Tilbişarê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Bendava Xarar û Qeyacik li ser van çeman hatine çêkirin. Eraziya dora van her du golan bi tevahî deşt e û ji bo çandiniyê gelek guncan e. Meriv dikare bêje 80% gundên Tilbişarê di nav vê deştê de ne. Herêma Rojhilat û Bakurî navçeyê ji bo çandiniyê zêde ne guncan in. Ji jorê bendava Xirar bigir hetanî gundê Tilsêvat, Şaxdixîn, axa vê derê bi tevahî soringî û hela ne. Lewra jî di serdemekî de ji navçeyê re Qizilhîsar gotine. Li gundên weke Hameyrî, Milk û Sêvindî sê heb girik hene. Bilindiya wan zêdetirî 600 metreyan in. Piraniya gundên Tilbişarê li başûr û başûr rojhilat û başûr başûr rojavayê navçeyê ne. Li aliyê bakur Hacar û Çaxdixîn tenê hene. Me îro ji we re behsa navçeya Tilbişar a li ser parêzgeha Dîlokê kir. Hefteya bê em ê bi danasîna navçeyekî din derkevin hizûra we. Hetanî wê demê li xwe miqate bin. Dem baş.